Dembaş temaşevan û bînerên Rojava TV, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşiyê bin. Xelekekê din dîs em pêşberî we ne, xeleka me li vê hefteyê li bajarê Hesekê ye. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine, ka em ê bi hev re nav kolanê bajar bigerin û pirsê xwe pêşkêş bikin, xelatê xwe bela bikin hûn bersiva rast bigirin. Me re bin heta dawiya xeleka me. Yabo merheba şer çawa yî? Sahla ser çava ahlen ve sahlen. Baş elhamdulillah brat sax be. Wê sax bî yabo kam te nas bikin ay te bixêr? Navê min Salah e bavê min Behzad ji ber ji Hesekê me. Wê ser çava. Tu ji bajarê Hesekê yî? Bajarê Hesekê. Îro em jî bûn mêvanê we, mêvanê bajarê Hesekê em televîzyona Rojava ne. Bernamecikî me heyî bersifa rast e, pirs û xelat me re ye. Ji xwe va em jî li te rast hatin, em ê pirsa xwe ji te bikin. Ku te rast da em ê xelatê bin te. Kerem bik, kerem bik. Ya bo berê em dest pirsa xwe bikin, tu jiyanê de çi dikî? Kar û xebatê te çi ye? Tu kar dikî, tu nakî? Berê ez li Iskan eskerî bûm, ez mesah bûm. Ana min teqaet stendî û mektebek me ya Eqariyê ye. Berê. Me ser çava quwet bi ji te re. Sax be. Em ê pirsê xwe derxînin. Tê yekê bi destê xwe bikişîne. Ev e, yekê bikişîn. Pirsa te mamik derketiye. Yani hizorê ye. Ka biş. Dibêjî tiştekê ye gelek kilîtê wê hene lê dibêjî lê tu nikare derya veke. Tu derya nikare veke. Tiştekê ye gelek kilîtê wê hene kilît yanî mifte ye. Bes nikare tu derya veke ew çi ye? Dilî yanî? Na. Wallah ez nizanim. Gelek kilîtê wê hene. Bes nikare tu derya veke. Nizanim. Ez nizanim. Tiştekê mifteyê gelek hene tamam. Kilît ew miftey yanî. Bes nikar derya vekin. Nikar tu derya vekin. Ew ya çi ye? Wallah ez nizanim. Nas nekirive. Nizanim. Biguher suala me ya. Ê? Suala me biguher. Em ê tamam em ê suala te biguher ne mişkile. Ka em ê vê sualê bidin alî. Avay. Yek demiş ya. Kahve ya. Min em te alîkar bûna me suala te guhert. Dibêje Kurdistan di encama kijan peymanê de li ser çar perçan hat dabeşkirin. Sykes-Picot 1916 di Kurdistan bû du perçe di eyamê Împeratora Farsî û Uthmanî de. Piştî wê îtîfaqiya Sykes-Picot çêbû 1916 bû çar perçe ket orta çar dewleta Iraq, Tirkî, Sûriye û Îran. Dibêje Lozan, Sêlver, Sykes-Picot, Adana. Di 1916 de Evaya hat teqsîmkirin li ser pela hat xetitandin jê re û hat çîkirin. Muaheda Lozan de ev textîta Sykes-Picot danî wan tenfîz kir û ev çarperçana her yek çû dewletekê. Çû Tirkî, Sûrî, Îran û li Iraq. A yanî tu dibêjîn û dawî de. Dawî de Muaheda Lozan tetbîq kir yanî. Bes ke esasê wê û textîta wê di Muaheda Sykes-Picot de bû 1916 de bû. Belê. Bersiva te yîn dawî çi ye? Bersiva min ê dawî ew wek mişter got yanî Lozan ew ê tekrîs kir. Ew ê yanî wê tetbîq kir emeliyen inu ev dewleta ev ev çar perçana her yek li dewletekê hat wezaandin. Belê tu dibêjî yanî inu Lozan. Lozan wilo kir. Belê her bijî ji te re. Dest sax be. Her bijî ji te re tu xelatek me re bihîm xelata te bidênê. Kerem bik. Berê ya bo ji xwe wek te got yanî ew xwe peymana Sakîzbîko di wê çaxê wan yanî Plan danîn eywa plan danîbûn bes hema peymana Lozanê de wan bi şeklê dawî parçe kirin. Berê tu dawî de çi riya televîzyona me dixwaz bêjin? Belkî we spas dikin û em dixwazin ev birnamicê we berdewam be û birnamicekî yanî teqafî yê xelk hêdî hêdî yanî di riya wê re tarîxa xwe, folklorê xwe, kultorê xwe nas dikin yanî ê nizanibe nas dikin. Xwedê Teala em ê te dirêj bike bom kêfxweş bûn dîtina te. Gelkî spasiya we dikim siheta we xweş. Yabo merheba ji ser çawa yî? Çavêm ahli û sahlen tu sax be. Wey sax ser çava. Ya bo navê te bi xêr. Navê min Sexer Ebû Ciwan ji Hesekê me. Bê ser çava. Ya bo tu li vê dekê çi dike? Em hatin me te li vir dît me got em ê berê xwe bidin te jî. Walla tu karê me tune. Ez li vê mektebê re mekteba Eqariyê em li vir Ha tu mekteba Eqariyê de tu kar dike. Berê quwet bi ji te re. Ya bo ji me hebkî behsa rewşa Hesebê Hesekê bike. Rewşa yenî dawî çawa derbas bi? Çawayî derbas bi? Dê gelekî xerab ne baş e. Mazot û benzîl û av tuneyî û yanî rewşa Hesekê ne xweş e, ne baş e. A baş baş. Weda vay anha vay bilhadir. Berê ya bo bangawaziyê we çi ye, daxwaza we çi ye, hûn çi dixwazin riya televîzyona me re banga we çi ye, hûn çi dixwazin bêjin? Ê wela banga me daxwaziya me dixwazin ev esarê gelekî buha yanî mewadê xîdaî, mewazot, benzîl ev tiştê ê ê ê ê lazim in yanî evana evana gelekî yanî buha yê yanî anha avê xezan 50 hezarî Sûrî 50 hezarî dadigirin yanî hinek aile hene nikarin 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 dagirin avê. Berê inşallah demê bê bajarê me ber xweşiyê dar û xweş bibe. İnşallah. Berê em jî televîzyona Rojava ne. Ser çavê min. Navê bernamecê me bersifa rast e. Ser çavê min. Sax bi çavê te ser gula be. Pirs me re yê xelat me re yê. Tê pirsa xwe bisê xwe bikişîn got te ra zamê xelatê bin te. Ê wallah ez hepî nizanim kala Ka pirsa xwe tê bikişî tê destê xwe bikişîne. Ev pirsê me ne tê kê bikişîne. Berê pirsa tê dibêje kîjan bajar wek wekî paytexta Başûrê Kurdistanê tê naskirin. Hewlêr. Te got Hewlêr bêz îhtîmalata jî te ne tê naskirin yanî. Tê naskirin rast belê. Berê wala her bijî ji te re. Va pirsa te ev derket. Berê xelata kêm di te kere bike ev xelata te yê. Ji xwe ew jî Hewlêr wek paytexta Başûrê Kurdistanê tê naskirin. Berê ya bû her bijî ji te tişî bi ser ket. Sax be alif sahlen. Sax ka di dawî de şîretê te ji wan arçî tu çi dixwazî bêjî? Ji wan e me bi xwedê ma ev ji ke inşallah bi ser. Yani tecrüba te nîş heyatê jiyanê tu çi dixwazî riya televîzyona me re bêje? Xwedê nizanim ka çi dixwazin elmuhim. Belê em kêfxweş bû dîtina te saeta te xweş be. Ser çava em jî kêfxweş bû dîtina we ser çava alif sahlen. Ser çava sağ. Alo merhaba şer çawa yî? Sağ xalo baş. Wey tu sax be. Kam te nas kinay te bixêr? Navê me? Navê me Fêsel Silêman. Me ser çava. Û tu ji bajarê Hesekê yî? Ez ji bajarê Hesekê. Berê quwet bi ji te re, saeta te xweş be. Tu çi kar û xebatê dike? Ez li ber vê dikanê min ji xwe direziqim. Berê. Dikanek min î a tewa bilay û asmanê yî. Berê. Xwedê Teala wecê te veke. Sağ ol. Ka jiyana te çawa derbas bi? Rojê we çawa derbas bin li bajarê Hesekê? Baş derbas dibe bes em biçekî muana xedemata dikin. Yanî av ji me tune yê, muana avê gilkî dikin, em muana kehreba dikin. Ev muana xedemata pişkî jî wekî di jiyana me wek ha alemê ye û ev alem giş di nefsa vê merhelê de ne û di nefsa vê halî de ne. Em giş nefsa halê de ne. Yanî xedemat ku hebin, piçek xedemat bin yanî aneka berî fetrakê ev şara ji me re ziftkirin gilkî baş bû. Ma ev şareyê fireyî çêbibin û ava me û karebe bo fir û mazot bo firi jiyana me xweş derbas dibe. Erê înşala demê pêş de ev tiştê ku te giş anî ser ziman giş pêk werin û bi taybet yanî xelkên Hesekê yanî ji kevin dijî bê av in. Yanî ev jî şerek ser me tê meşandin. Dijmin vî şerî anê ser me dike bes gerek em jî hemberê hemberî vî çî de yanî em jî berxwedaniyê em bikin yanî. İnşallah. Çi me bê xwestin em cahiz in. Her bijî ji we re. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ye. Em ê pirsa xwe ji te bikin. Te rast da em ê xelatê bidin te. Kerem bike. Keremdar be. Pirsê me ev in, tê bisê xwe bikişînî. Kerem, tê kê bikişînî? Dibêje pirtûka Şerefname ji aliyê kêv hatiye nivîsandin. Şerefxanê Bedlîsî, Ehmedê Xanê Cegerxwîn û Celadet Bedirxan. Tu dibêjî kîjan ji wan? Şerefxanê Bedlîsî. Tu dibêjî ji aliyê wî ve hatiye nivîsandin ne? Tu jê bawer î? Erê lê îno ez vana nas dikim. Ma Celadet Bedirxan ê ziman e. Cegerxwîn şair e û ê dijî û Ehmedê Xanê şair e. Bes ê Mihemed Emîn a Şerefname. Şerefxanê Bedlîsî. Şerefxanê Bedlîsî ev a tarîxê yanî dîrok e. Ew ê dîrok nivîsandib a. Şerefname, pirtûka Şerefname. Pirtûka Şerefname pirtûkek dîrokî ye. Fe ew ê evanî her yek ez wan nas dikim bêşîne. Yanî tu bi vê pirtûkayê te bihîstiye. Me bihîstiye. Ne û tu belkî nizam bawer te te xwendiyî jî. Walla min hinek jê xwendî bes e. Bes bes nav ez bêm yanî ez vana ez nas dikim min nû Cegerxwîn şairek bû, Ehmedê Xanê şairek bû, ma Celadet Bedirxan ew ê zimanê kurdî danî bes ev ê dîrokê wê ê dibe. Berê her bijî ji te re. Tu bi ser ket, bersiva te ji xwe rast bû. Em ê xelatê bidin te. Ev pirse neyê. Pirsek bû, te pirsa xwe te rast da. Ew pirsek e. Her kes e pirsekî jê dikir. Tu zanî yanî Keremek e pirsa te yê. Mihamî her yekî ji wan nas dikin bêşî ye. Tu wilo ser dîrokê tu zanê. Yani dîroka Kurda tu ser zanê, vayê te. Erê piçekî ne gelekî yanî. Te çi xwendiyê? Çi şehade te re yê? Muhasebê, Sabat, şehada Mahed Tîcarî. Ez muteqaid im. Berê her bijî te ji xwe bersiva te rast bû wat jî xelat me re bihî. Dawî de gotina te yî dawî çi yî? Dawî de tu çi dixwazî bêje? Ez dawî yanî ez dixwazim xweşiya Allah me bi ser kevin û temeniya xêrê ji millet û welat gişî re dixwazim. Û sax bi Xwedê Teala we bistirî. Berê her bijî te jî em jî kêfxweş bûn dîtina te. Saeta te xweş be. Merhaba şer çawa yî? Baş tu sax bî elhamdulillah. Safkan te nas binay te bixêr? Navê me Elî. Berê ser çava. Elî tu wek gêncekî tu çi kar û xebatî dikî jiyana xwe de? Ez karê berberê dikim. Berê saeta te xweş be. Ev çi kengî di vî karî hanê dike? Çend saet di vî karî hanê dike? Ev ji 2023. Ha, ev bû sê salê te tu vî karî hanê dike. Tev karê te ji xwe çawa dîtiye? Karekî pir xweş e û yanî kêfa min jê re hatî û mihna min e. Berê ji xwe helbet ku tiştên ku kêfa mirov jê bê mirov têr pêş jî dikeve. Bêka dika ji min re bêje hesekî tu çiqasî dixwistîne, tu çiqas ji wan disîne? Pororî 25 e û porê zaroka 15 î, porê pişkî bi umr mezin 20. Berê wekî din tu dixwîne ya bes tu kar tenê dike? Na, karê berberê tenê dikim. Berê xwe dibişte û saeta te xweş be. Em jî televîzyona Rojava ne. Ji xwe me dî mehela te vekê em derbasî cî de mehela te bûn bibûrîn jî pirs û xelat me re em ê pirsa xwe ji te bikin. Te rast da em ê xelatê bidin te. Ê ka nem şikti. Tamam. Kerem bike kê bikişîn. Ka. Wallah pirsa te belkî hebkî ser te giran be gotinên pêşiya derketî ji te re. Yanî tiştên bav û kala tiştê goberê pêşiyê me gotine. Ti ti agahê te çikî te sevan şa hene? Hevokek mir derketî yanî cumlake ez ê ji te nîvê bêjim tê berdewamiya wê bêje. Dibêje ne dixwe û ne dide hevalan. Tekmîla wê çi ye? Xwedê em nizanin. Tiştek derketî dibê ne dixwe ne dide hevalan. Ha. Wala tiştek ser min derbas nebe. Car. Ne. Hepkî bifikiriya hew. Ê wala pirsa te derket. Te pirsa xwe te destê xwe kişand. Ey wala şansê te ev derket. Pirsa te bû te destê xwe kişand. Belê temam em kêfxweş bû dîta te saeta te xweş be. Alo xwe dibişter çawa yî? Hela ser çava ehlen we sehlen. Wey tu sax bû ya bo destpêkê kam te nas kir nayê te bixêr? Navê min Esmaîl Ehmedê Qincar e, min ji Çolmê Gabara me, ez Gabarî me. O ser çava, ser sera û ser çava. Sax. Em wilo pismamê hevdû derketin em jî Gabarî. Ha ser çava berê wela. Berê. Her bijî ji te re te got ji Çolma Gabara yî. Îro va tu li bajarê Hesekê tu li vir çi dikî? Tu çi karî li vê dekê dikî? Xwedê li vê dekê me ji xwe re te dît tehedî ma tehedî dikir ew jî sekinî û bi xwedê wed'ê beled jî xerab e. Ne av heye, ne kehrebe heye, mazot buha ye, banzîn buha ye, nan wek edetê nayê, te nas kir. Yanî wet'ê belad alî xerabûnê dire. Ha. Ya bo banga we, daxwazê we hûn çi dixwazin bêjin riya televîzyona me re? Yanî ti pêşinyarê we ji bo bajarê me pêş keve. Bi xwedê bajarê me em dixwazin xweş bibe te fêm kir. Em dixwazin ev şewarê me bizefitin û ava me bê. Em xizanê avê bi 50 hezarî dikirin wê pênc bermîla. Kehrebe tune. Ê mazot buhayî, banzîn buhayî. Yanî ka û elem giş betal in. Wezîfe me wezîfe jî gisekinî ne. Elem ana ka birçî ne wey. Ha. De înşala bajarê me ber xweşiyê didire. Û em jî yanî ew hêviya me heye. Hêviya me heye bajarê me ber xweşiyê didire. Yanî wilqas wilqas sal me derbas kiriye înşala rojên xweş pêşiya me ne. Î bi Xwedê înşaellah em bi em bi emel in bi xêra ciwamêra û bi xêra însanê paqij û însanê nezîh em dixwazin hebekî wilo ji vanê ne paqij em xilas bin. Eşxasê te dî te'dê li beled dikin. Ha. Ya bo ev jî planekî ê dijmin a ye ha. Yanî dijmin siyaseta xwe ser me dimeşîne, ser gelê Kurd dimeşîne. Ji bo wilqas te zehmetiyê anîn ser ziman. Ev jî giş planên dijmin a ye. Ji bo no gerek mero planê wan jî pêk bibe. Yanî yanî em mero têk bibe. Yanî mero nehêle ser me bê meşandin. Ji ber vê jî tekoşîn tê xwestin ji me. Divê mero timî ber xwe bide. Yanî temam zehmetiyan em derbas dikin bes divê muqabilî jî tekoşîn hebe, berxwedaniya gel hebe. Ê bi Xwedê em wekê gotiye me dîfa'a xwe bikin heya nuqte xwîn di me de hebe. Em ê di ber qediya xwe de bikin bi baqijî, bi şerîftî. Em dixwazin gelê me yê Kurd giş bibin yek. Mesela ruesayê ehzab mehzaba em gişî bavêjin alîkî. Kurd divê giş em yek bin û em dev ji beledê xwe bernadin. Em dev ji malê xwe û erdê xwe bernadin heyê hege em bimirin jî. Ya bo her bijî ji te re. Ji xwe înşala me got bajarê me ber xweşiyê didire. Em naxwazin em ser te dirêj jî bikin belkî karê te hebe. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re heye. Tê pirsa xwe bi destê xwe bikişîn got te rast da em ê xelatê bidin te. Ê bi Xwedê tişt pê nayê. Bi Xwedê ez tişkî din jî biştexilim. Gelek ê hatine vê derê gelek paqij in, gelek ji wan ji min paqijtir in. Ana carna hinek hene tavêjin wan, şaştiyê wan jî hene ê tavêjin wan. Hene bi Xwedê ji me paqijtir in û hatine ji alî me bikin û dîfaa me bikin û xwe di ber me de jî didin kuştin. Ev jî şaştî he giş bavêjin wan. Ew şaştek mezin e. Hene êne paqij hene. Yanî mal mal e yekî şaz û yekî pîs tê de heyî. Ha. Belê rast e. Em ê pirsê xwe derxînin? Derxînin. Kere min kekê bikişîn. Pirsa te mamik derketiye. Mamik yanî hizoreyî. Ha. Em ê ji ser vê hefteyê me ev mamik hazir kiriye ez ê ji ser bêjim. Tê ji me bêje ev ya çi ye. Dibêje tiştek heye tiştek heye gelek kilîtê wê hene lê tu derya ve nake. Kilît yanî mifte ye. Tiştek heye gelek kilîtê wê hene bes tu derya ve nake. Ew çi ye? Xwedê kilîtê tu di mana tu ve ne ne mifte ye wey. Erê ne mifte ye bes yanî mamka me wilo tê dibêje gelek kilîtê wê hene bes tu derya ve nake. Kilît ew xwe yanî mifte ye ha. Ha bo bê naskirin. Tê dibêje ew çi ye? Ê Xwedê ew e ne xeşeb be. Ne ê text be venake. Kilîtê venake xeşeb. Na na gelek mifteyê hene bes tu derya venake ew çi ye? Ê miftê ê berê ne? Na. Çi? Em ji te dibêjin ew çi? Tiştek heye gelek kilîteyê hene bes tu derya venake ew çi ye? Xwedê vê ca nizan. Ji kîlo ser te derbas nebûye. Derbas nebûye. Ser min derbas nebûye. Ê bersiva te hîn dawî. Saxiya we hûn sax û wek gotî her bijî ji we re. Ê wela her bijî ji te re jî. Em kêfxweş bûn dîtina te jî. Kêfxweş bûnim teba we û çîka we jî. Sax be. Sax. Sax be. Saeta te jî xweş be. Ji xwe pirsa te ev deketibû. Te destê xwe kişandibû. Ha. Em kêfxweş bûn dîtina te û saeta te xweş be. Saet xweş. Yabo qod bi serçawa yî. Serçava ahla û sehlan sax be elhamdulillah ahla û sehlan. Wey sax bî yabo çavê te se gula bû yabo bi te nas bikim navê te bi kê? Beşar Misto ez serê Kaniyê mim ez reîsê daîra fenî bûm berê sabiqen belediya serê Kaniyê. Bê ser çava yabo sax be ser çava. Serê Kaniyê yî vayro tu li bajarê Hesekê. Ev çend salê we hûn hatinî vê dekê? Walla ev heft salê me em li Hesekê ne. Ha ev heft salê me bûye em li Hesekê ne. Ka we dan û senda xelkê Hesekê we çawa dît? Wer çawa bû? Xwedê me gelek seûbet bîrên xasten de icarata de ma icarata de em goxta nu hatin û herge çû li me zêde kirin icarat zêde kirin û icarat zêde kirin erê wa. Berê ya bû înşallah bi hûn jî vegerin cih û warê xwe. Înşallah wella weûd henin ela esas em vegerin û kan heya anha tiştek. Xuya nekiriye. Erê hûn jî vegerin ser xaka xwe, hûn vegerin jiyana xwe nî berê û hûn baştir jiyan bikin. Înşallah, înşallah em dixwazin em vegerin ser axa xwe. Erê. Berê ya bû. Em televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me Bersifa Rast e, pirs û xelat me re ye. Ehle û sehlen, ser Sağ. Em ê pirsa xwe ji te bikin, te rast da em ê xelatê bidin te. He. Tu lê hazir e? He. Tamam. Me gelek pirs hazir kirine ev pirs mane tê kê bikişîne. Tê kê bikişîne. Berê ka. Pirsa te dibêje gola herî mezin Kurdistanê di navê yê çi ye? Gol? Gola Wanê heyî. Tu dibêjî gola Wanê ye. Min em hîn îhtîmalat nedane te, tu jê tu dibêjî gola Wanê ye. Tu jê bawer i? Walla înşallah. Ka agahiyê te ser hene yanî? Xwedê înşallah ew gola Wanê mezin e li Tirkiyeyê. Berê ew jî xwe Bakurê Kurdistanê her bijî ji te re ew jî gola Wanê ye. Ew a gola a mezin a ku Kurdistanê di gola Wanê ye. Her bijî ji te re tu bi ser ket. Mê xelatekê din te? Kerem bike ev xelata te ye. Spas. Bersiva te rast bû. Gotina te în dawî, tu dawî di çi dixwazî bêjî? Bo vegera wenî serê kaniyê jî Xwedê em dixwazî milet giş vegere. Zirûfê heyatê li vir gelekî zehmet e. Av tun e, kehrebe tun e. Mazot wiha bûyî tun e. Em ji xwe re mişwarekî derkevin em nikarin. Lîtra mazotê bi 14 hezar a. Ez ji vir mişwarekî herim Ezakê Dirbêsiyê 500 hezarî dikelifê ser me. Em vêya dixwazin, em dixwazin milet hebekî bireyihînin, mewada biwefirînin, mazotê biwefirînin, kehrebê biwefirînin. Berê, berê ya bom kê xweş bû dîtina te saeta te xweş bû. Ser çavan. Saet xweş. Selam. Hela. Xalo merhaba şer çawa yî? Merhaba ahla we sahlen çavê. Wey sax bi xalo. Kam te nas kir nayê te bi xêr? Navê min Idrîs e û em bajarê Hesekê ne. Bê ser çava. Em jî îro bûn mêvanê we em televîzyona Rojava ne. Em îro bûn mêvanê bajarê Hesekê. Bi rastî em vê kir hatin me dît hûn rûniştînî me got bise em ê berê xwe bidin we. Em ê sehbetê bi wer bikin. Hûn çi dikin? Rewşa we çawa ye? Jiyana we çawa derbas dibe? Ya ehle û sehlen bi we. Bi Xwedê rewşa me va hûn dibînin. Yanî rewşa beled ne gelekî. Wed'ê meîşî, wed'ê mazotê, wed'ê avê û elhemdulillah wê derbas bû yanî. Belê. Ya bo bernamijkî me heye, civakî ye, bersifa rast di navê ye, pirs û xelat me re ye. Me vê hefteyê gelek pirs hazir kiribûn, pirsek tenê me re maye, em ê wê pirsê ji te bikin. Got te rast da em ê xelatê bidin te. Ya ehle û sehlen. Ka bêj. Belê. Pirsa te mamik e, hizore yî. Berê ji te bipirsim, pirsa te ez bêjim tu wan çawa ne? Tu hizora çawa ne? Bêje, me zanî me bêj, me nizanîbû çû. Belê. Hizora me nî vê hefteyê dibêje. Tiştek heye gelek kilîtê hene bes tu derya ve nake. Ew çi ye? Kilît miftey yanî. Gelek kilîtê hene tu derya ve nake. Wallah min nas nekim. Tiştek kîlo ser te derbas nebûye? Na. Gelek kilîtê hene bes tu derya ve nake. Nas nekir. Bi rastî vê ya min ji geleka pirsî wan jî bersiva rast neda. Ev pirs mabû me got em ê ji te jî pirsin. Wallah law min nas nekir yani. Nas nekir. Çe kîlo ser we derbas nebûyî ne? Gelek kilîtê hene bes derya ve nake. Wallah law ser mir derbas nebû yani. Ê berê pirsa te ev bû ev pirs mer mabû. Em kêfxweş bûn dîtina te. Gotina te yî dawî riya televîzyona me tu çi dixwaz bêjî? Walla pişkî wed'ê xedemî nav alemê re her were ji alemê pirsa bikin wed'ê meîşî wekî dinê saxiya we. Sax. Berê saet xweş em jî kêfxweş bûm dîtina te. Berê temaşevanê me pirsek mer mabû ew pirsa me jî mamik e. Mamka me nî vê hefteyê dibêjî tişekeyî gelek kilîtê hene bes tu derya ve nake gelo ew çi ye? Berê temaşevanê me vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me xelatê xwe bela kir û hime bersiva rast girt. Pirsek ma nehat naskirin ew jî mamik e. Mamka me nî vê hefteyê dibêje tiştek heye gelek kilîtê hene bes nikar di derya veke. Gelo ew çi ye? Me re be heta hefteyek dewmî xêr û xweşiyê de.